Li taxa Şêxmeqsûd li Helebê keçeke 13 salî ji aliyê ciwanên şoreşger ve ji bo eskeriyê hatiye birin. Malbata wê keça 13 salî ku navê wê Gulîstan Ehmed Topal e ji Rûdawê re dibêje doh demjimêr 4 û nîvê êvarê endamên rêxistina ciwanên şoreşger keça wan li pêşiya dibistana Antoine Eswed birine û heta niha çarenivîsa wê nediyar e. Malbata keça 13 salî eşkere kir dema ku wan ji navenda ciwanên şoreşger li taxa Şêx Meqsûd li keça xwe pirsîne, ji wan re gotine ew tiştekî li ser Gulîstanê nizanin. Taxa Şêx Meqsûd taxeke Kurdan e li bajarê Helebê di destê rêveberiya xweser de ye. Ez ê biçim Helebê ji taxa Şêx Meqsûd Ehmed Tobal bavê Gulîstanê li gel min e. Kek Ehmed bi xêr hatî. Dikarî ji min re hinekî zêde behsa birina keça xwe bikî. Çawa hûn dizanin ku ciwanên şoreşger keça te ya 13 salî birine? Keçê min nîrûşîn da derê mektebê. Hesê min tê te? Dengê te hesê te baş tê min. Dengê te tê min dibîsim. Eywa. Keçê min nîrûşîn da çî mektebê saet çara çar ribika biserifê were û keçê min nehat. Keçê min nehat ha were ha were nehat. Em çûn Çûn eşawîşê me pirs kir ku nehatî cem me û ne me dî û ne em zanin. Em çûn ewê ciwana ku em em nabin emrî gendê nebe dew heşt em nabin. Nehatî cem me. Em çûn malbetê şehîda me pirs kir ku ne nînane cem me û ne em zanin. Em çûn cî YPK me YPK me pirs kir gunel cem me ye. Em çiqasa fitilîn me çorakê bes xeyo qîzê me keçê me li cem te ye se bes bê in û wele li cem me ye manî em zanibin. Kesikî ji me re red nekir. Ji pêncşemê de heta naka em nizanin keçê me çû bûye û ji xîrî keçê me bi keçê me re du keç du vê re hene. Te gul min a. Belê kî ne ewan? Ew kî ne kek Ehmed? Ew na wala nas nakim bi hev re li mektebê ne li medresê ne. Te gul min a. Belê. Rabî me me vê re got xeyo keçê me mila were û em ew evê xwe ji Mezlûm Ebdî re dişînin mila vê keçina emrî xwe ji dew 50 berjêr Gerek vê keçina nerin û ew nekin. Keçê min dewsisê hîn li dewsisiya da keçê min çûye. Em keçê xwe dixwazin û xêrî xwe jî em dixwazin. Em dixwazin werin malê dixwe, cem diyê xwe, bavê xwe. Em vê jî naxwazin. Sefa çendan bû keça te kek Ehmed? Keçê min saet 50. Sefa pêncan bû. Baş e. Dema ku Gulîstan birine hûn dibêjin ji pêşiya mektebê birine, ji pêşiya dibistanê birine. Erê. Kesekî dîtibû yani hûn çawa dizanin? Yani Ha hûn dibêjin dîbîn ku ciwanê şoreşger birine. Hûn çawa zanin ciwanê şoreşger Eywa, birine? yani- Dema ku birine kesekî dîtibû. Hina dîbî Aha. gende Bedlî eskeriye lê bî û şemilê şemlê reş li sti bî, sêri bî. Û kirin makînê reş û birin. Em nizanin ku de çûn û em lê dipirsin, vir da derin, wî da derin, kes nabê ino li cem me ye. Em çûn cem me şewîşê ê xêsî dibê behdî sê riya tê were cem me em ê ji te re sekin, îlan kin. Ha. Baş e, keça te berî ku biçe, qet hûn lê ketibûn şibhê, meselen kesek pê re bide bistîne, ji we re bibêje ez ê biçim, ji xwe 13 salî zarî ez zanim yani zarok e ma wê çi heqê wê tune qerarê jî bide yani. Keça we berî wê muşkilê we û keça we tune bûn yanî keçik mesela belkî qeherî be çû Na na muşkilê keçê me tune na. Keçê me muşkilê xwe tune bî ku. Te gul mino. Çi û û neftilandin yanê birin. We tele kesekî ji we re telefon nekir. Mesela kesekî ji we re telefon nekir ji pêncşemê de ti xebera we ser keça we tune. Xebera me jê te em nizan li ku ye û em nizan çû ye. Û me rû bi rû em herin gidera pirskin gidera ew bikin û ti cewabe nadin me. De hêvî dikim vegerînin keça te guneh e bi rastî 13 salî ye. 13 salî mirov kere gel mektebê be yanî cihê keçeke zarokeke 13 salî medreseye dibistane. Êşte ji mektebê doxê derketî doxê ji mektebê derketî vana birine. Te gul mino em reca ji alemê giştî dikin vanê qesîrat vanê emrê xwe çûçik vê alema dewletê di alemê giştik bibin vê îşa nameşê em vê dixwazin em dixwazin keçê me û xêrî keçê me werin malê dixwe. Belê. Her kes ku keça te birine dengê te dibîsin birayê min Ehmed. Hêvî dikim keça te bînin. Yanî rojekê berî rojekê zûtir keça te bînin û keça te careke din here mektebê dibistana xwe dewam bike. İnşallah inşallah kezebê me hevale ce dilxwîn kezebê me dişewite kezeb xêlî nexvê vaye dew sê salî cara me re biriye bes ji Xwedê bitirçiyana hala nedikirin. İnşallah wê keça te vegerînin. İnşallah wê keça te vegerînin. İnşallah, inşallah. Û xwe aciz nekin, dilê xwe teng nekin û bi hêvî bin ku kesên keça te birine, keça te cilê eskerî lê nekin, keça te vegerînin ser dibistanê. Zor zor spas Ahmet Topal, bavê Gulistan Topal ku dibêje ciwanê şoreşger keça min birine, keça wî 13 salî ye û bang dike li hemû kesên ku keça wî birine Keça me biftilînin yanî keça me li me vegerînin dibêje. Zor zor spas.